Rêbazên PYD yên ferzkirî li ser dibistanên Rojavayê Kurdistanê ew rêbazên îdeolojikirî ku jiyekî ji zarokê Rojavayê Kurdistanê bi wêyekê ji xwe re amade dikin ji bo nehiştina taybetmendiya kesayetiya wan ta piştre bi asanî tevlî rêberiya wan ya tekalî bibin û projê nehiştina projeyê Netewîyê Kurd bicih bikin. Di pirtûka zimanê Kurdî de ya rêbazên PYD yên xwendinê yên ferzkirî de wêneyên çalakiyên PYD û alên wan li ser rûpelan belav kirîne. Serbarî wêneyên ahengên taybet bi partiya wan û tenê alên PYD û navê dezgehên wan tê de hene û bi wê yekê PYD girêdanê di navbera zarokan û îdeolojiya partiya xwe de durust dike. Redkirina welatiyên Rojavayê Kurdistanê ji wan rêbazên îdeolojikirî û nepispor re diyar û eşkere ye ku bêhteriya welatiyên ku li deverê mane û nikarîbûn berê xwe û zarokên xwe bidin penaberiyê ta pêşeroja wan rêzgar bikin, hewl didin zarokên xwe bigihînin deverne ku tê de xwendina rêbazên Wezareta Perwerdehiyê û Xwendinê ya Rejîma Esed tê de tên xwendin. Di her polekî de bêhtirî 100 şagirt heye û hîn jî tomarkirin berdewam e. Li gor mamostayên ku li wan dibistanên rejîmê kar dikin dibêjin ku mamostayekê ew yek bi karesateke mirovî binav kir.